nêzî 35 weşanxaneyên Kurdan li deriyê Çiyê hatine bahev. Berî em qala vê bikin çend gotin li ser deriyê Çiyê. Li Amedê 4 derî hene, yek ji wan jî deriyê Çiyê ye. Ji ber ku ev derî derkeve aliyê Çiyê Loma jê re deriyê Çiyê dibêjin. Heta destpêka salên 1900 jî li vê derê bi rastî jî deriyekî hebû, êvarê saet 2 û 5 ew derî dihat girtin, tu kîba jî piştî wê saetê tu nedikarî bikevî hundir. Paşê helbet wê derê xira kirin, ew derî jî çû. Şêx Seîd û hevalên wî li deriyê Çiyê hatin daliqandin. Sînemaya yêkemîn a Amedê li deriyê Çiyê hate çêkirin. Li dora deriyê Çiyê ciyê meyxaneyan hebûn, însanan êvaran diçû li wê derê vedixwar. Deriyê Çiyê her derê ciyê gerê bû ji bo însanan, ji bo yên ku ji derve jî dihatin. Digotin ez çûm alî deriyê Çiyê hinekî geriyam. Deriyê Çiyê her guher ye, li gorî demê guher ye. Canan bin erdê çarşî yani sûk çêkirine, carna ew der xira kirine, tiştên din çêkirine. Avaya herî bilind a Amedê li deriyê Çiyê hatiye çêkirin zemanekî. û anha ev deriyê Çiyê ji bo weşangerên Kurd mazûvanî dike. Çi bû? Rojên pirtûkên Kurdî li wê derê hat destpêkirin. Li deriyê Çiyê kengê 27 Gulana 2025 li wir rojên pirtûkan dest pê kir bi organîzeya Yekîtiya Weşangerên Kurd û Şaredariya bajarê mezin a Amedê. Heta yekê me hê wê bidome. Pirtûkên Kurdî li wê derê ne û li benda xwendevanên xwe ne. Li dor 200 nivîskarên Kurd di vê demê de wê li deriyê Çiyê bin. Li gel xwendevanê xwe wê bêne bahev wê pirtûkên xwe îmza bikin. Her wiha bername jî hene, wekî gotûbêj, panel, di van de jî nivîskar wê qala pirtûkên xwe bikin, wê qala mijara bikin û wê sohbet çêbe li gel wan. Hevşardarê bajarê mezin ê Amedê Doğan hatûn di axaftina merasimê de got 35 weşanxaneyên Kurd li vê derê yekîtiya ziman çêkirine. Barê ku dikeve ser mirê me jî em xwedî li wan derkevin. Hevşaredara Yenîşehîrê Safiye Aktaş jî got zimanê Kurdî zimanekî hêja ye û bang li dê û bavan kir ku li gel zarokên xwe bi Kurdî biaxivin, her bi Kurdî bikarbînin. Yew Kurd vê yekê organîze dike, yew Kurd ev demeke ji bo weşangerên Kurd karên hêja dike, niha jî rojên pirtûkên Kurdî bi hevkarî û bi alîkariya wê çêdibe. Em jî dixwazin di van rojan de Amedî û yên bajarên derdorê eger li Amedê bin, bila here heta deriyê Çiyê hem ji xwe re hinekî bigerin, hem jî belkî pirtûkek Kurdî bikirin. Rojên pirtûkên Kurdî li benda wê.